Piştî rawestandineke dirêj ji ber kelem û hincetên rejîma Sûriyê li pêş encamdana karê Komîta Destûra Sûriya nû û rêgirî ji serkeftina wê re serbarê rêkarên xweparistinê ji vîrusa koronayê gera siyamiya piçûkirî ji karê Komîta Destûra Sûriyê û gengeşekirina guhertina wê dest pê kir. Roja yekşemê 23 tebaxa 2020 Tîlafa Niştîmanî Sûrî civîneke berfireh li darxist. Têde serokê Tîlafê Dr. Nasr el-Herîrî û serokê Desteya Danûstandkar Enes el-Abde û serokê hevbeş yê Komîta Destûra Sûriyê ya nû Hadîl Behra serbarê endamên Desteya Serokatiyê li Îtîlafê nûnerên wê di Desteya Danûstandinan û Komîta Destûrî bejdar bûn. Li gorî şopandina Rêbaz News di civînê de beşdaran amadekariyên dawiyê yên ku nûnerên Desteya Danûstandinên Sûriyê di Komîta Destûra Sûrî de gengeşe kir, girîngtirîn kaxez û dosyeyên hatî amadekirin, guftugû kirin. Di heman civînê de beşdaran tekezî li ser beşdariyê bi awayekî ektîv û erênî di karê Xola Sisyan ji Komîta Destûra Sûriyê re her wiha eşkerekirina niyazên rejîma Sûrî û asta ciddiyeta wê derbarê tevlîbûnê di proseya siyasî de û rawestandina revê ji mafên niştîmanî û azarên gelê Sûriyê bi hemî pêkhateyan û gengeşekirina karên Komîta Destûrî bi rastiyanek kir. Her wiha di civînê de tekezî li ser pabendiyê bigihiştina çareseriyeke siyasî li gorî daxwaz û hêviyên gelê Sûrî û parastina mafê wê û garantiyeya bi destveanîna Sûriyayeke wekhevî ji hemî welatiyan re li gorî biryara navdewletî 2254 hate kirin ku Komîta Destûra Sûrî yek ji 4 salikên nexşereya çareseriya siyasî ya ku wê biryarê daniye. Ji alîkî din ve û girêdayê heman babetê jê derna medyayî nîzik ji rejîma Sûriyê belavkirin, şanda rejîma Sûriyê jî bi heman mebestê roja yekşemê ber bi Cinêfê ket da ku beşdariyê di gera Sisyaniya karê Komîta Destûra Sûriyê de bike. Li gorî heman jêderan şanda rejîmê ji Dr. Ehmed Kizberî, serokê komîtê ji aliyê rejîmê ve û hejmarek endam pêk dihat. Jêderan her wiha amaje kir ku şanda rejîmê tu şandên medyayî li gel wan tunebûn ji ber rêkarên hikûmeta Swêsra yê tund di vê derbarê de û bi tenê şanda bejdariya komîtê birê ket. Komîta piçûkirî ji 45 endaman pêk tê, 15 endam ji aliyê rejîmê, 15 ji opozisyonê, 15 ji nûnerên civaka sivîl pêk tê û ji her du serokan Dr. Hadîl Behra ji aliyê opozisyona Sûrî û Dr. Ehmed Kizberî ji aliyê rejîmê ve li xwe digire. Şandeyê navnetewî yê taybet ji bo Sûriyê gerbidirsin jî wekû birêvebirê karê komîtê pêşdar e. Di vê komîtê de Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê wekû nûnerên Kurdan pêşdar e. Ku Kamiran Haco serokê Komîta Peywendiyên Derve ya NKS û endamê Polîtbîroya Pedekesê wekû nûnerê NKS û gelê Kurd li Sûriyê pêşdar e. Her wiha di Komîta Berfirehkirî de Dr. Abdulhekîm Beşar cêgerê serokê Tîlafa Niştîmanî jî wekû duwem nûnerê Kurdan têde pêşdar e. Li gorî ku hatiye ragihandin gera Sisyaniya karê Komîta Piçûkiriya Destûra Sûriyê roja duşemê 24 tebaxê dest pê dike û 31 tebaxê bidawî tê. Li gorî biryara Encûmena Ewlekarî ya Navdewletî hejmara 2254 arman ji karê Komîta Destûra Sûriyê ew e ku destûreke nû ji Sûriyê re amade bike da ku pişt re helbijartinên giştî li Sûriyê dest pê bikin û proseya çareserkirina krîza Sûriyê çareseriyeke siyasî dest pê bike.